Bismillahirrahmanirrahim ji Rîsale-i Nûr. Ev serpêhatî û waqiaya temsîlî Seîdê berê gorandiye Seîdê nû. Ey mirovê dinyaperest û evîndarê jiyana dinyayê û ji sirrê ehsenê teqwîm bêxeber. Seîdê berê rastî û heqîqeta dinyayê di bûyereka xeyalî de dîtiye. Guhdariya vê waqiaya temsîlî bike. Ev bûyer Seîdê berê gorandiye Seîdê nû. Min dît ku ez rêwiyek im. Ez diçim sefereka dirêj. Yanî min dişeynin ciyekê dûr. Rêveberê min ji bo min 60 zêr tehsîs kiribû, hino hino ji wan dida min. Min jî wan zêrê diketin destê min xerc dikir û ez hatim ciyekê kêfxweşiyê. Min di şevekî de 10 zêrên xwe da qumar, zewq û şohretperestiyê. Şeveqê di destê min de tiştek nema. Min ji bo xwe tîcaretekî jî nekir. Min ji bo ciyê ez ê herim wê derê tiştek nestand. Di destê min de tenê êş, kul, guneh û birînên ji kêfxweşiyê mabûn. Di wê rewşa zelûl û hezîn de ji nişka ve zilamek peyda bû. Ji min re got, Te hemû sermayeya xwe bi temamî zayî kir. Te xwe musteheqê lêdanê jî kir. Tê muflîs û destvala ji tê muflîs û destvala jî herî ciyê xwe. Lê belê mejiyê te hebe deriyê tobeyê vekiriye. Ji vêga pê ve serwerê te ê 15 zêrên din jî hino hino bide te. Kengê bikeve destê te ji xwe re nîvê wî hilêne. Yanî li ciyê tê biçî wir hinek tişt ê ji te re lazim bin, wan pêdiviyan ji xwe re bistîne. Min lê nêrt ku nefsa min vê teklîfê qebûl nake. Got bila ji sêya yek be, nefs vê yekê jî qebûl nekir. Piştî ew mirov got bila ji çara yek be. Min lê mêze kir ku nefsa min adetê ku pê serxweş bûye nikare berde. Ew zilam jî bi qehr rûyê xwe ji min zivirand û ço. Ji nişka ve ew rewş goriya. Min lê nêrt ku ez trênekê de me. Ew şîmendîfer jî bi lez û bi sur'et wek berjêr diçe. Min telaş kir lê çi feyde mirov nikare bi derekî ve bireve. Tiştekî ecêb min dît. Her du terefên trênê de çîçekên bi cazîbe û fêkiyên tamxweş xuya dikir. Min jî wek ecemiyên bê aqil destê xwe dirêjê wan kir. Ez xebitîm ku wan fêkiyan bi dest bixim û çîçekan jê hilkim, lê belê ew fêkî û çîçek bi strîn bûn. Dema destê min digihîşt wan strîn diketin destê min, xûn jê dihat. Bi çona trênê destê min qet dikir. Ji min re buhayê wî giran dihat. Ji nişka ve xîzmetkarekê trênê got, 5 quruş bide, tu çiqas bixwazî ez ê ji wan fêkî û çîçekan bidim te. Di şûna 5 quruşê de bi qetbûna destê te tu 100 quruş zerar dikî. Hem jî ceza heye, tu nikarî bê destûr jê hilkî. Piştî vê gotina xîzmetkar min serê xwe derxist û li pêş xwe lêrt. Min pêş xwe nêrt ka kengê ênefeq ew tunêl xilas bibe. Min dît ku di şûna deriyê tunêlê de zehf qul tên xuyan. Mirovên di wê şîmendîfera dirêj de diavêtin wan qulan. Min li gor xwe çalekî dît, li her du terefên wê çalê du kevirên qebrê çik hatibû danîn. Min bi meraq lê mêze kir, li ser wê kêlka qebrê bi tîpên herfên mezin Seîd hatibû nivîsandin. Bi heyf û bi heyret min got, Hey wax! Ji nişka ve min dengê wî mirovê ku li min şîretan kiribû seh kir. Ji min re got, Gelo hişê te hate serê te? Min got, Erê hat, lê belê hêz û quwet nema, çareserî tine. Got, Tobe bike û xwe bispêre Xwedê. Min got, Min tobe û tewekkulê Xwedê kir. Ez hatim ser hişê xwe, Seîdê berê hinda bûbû. Min xwe wek Seîdê nû dît. Ez ê yek di do qismê wê bûyera xeyalî Xwedê xêr binivîse tabîr bikim, cîhetên din tu bi xwe şîrove bike. Ew sefer rêwîtiya mirovan e ku ji alema ruhan dest pê dike, ji zikê dayîk, ciwantî, kalbûn, qebir, berzex, heşr û ji pîra siratê û ji pira siratê derbas dibe heta hetayiyê dewam dike. Ew 60 zêr jî 60 sal emr e. Wextê min vê waqayê dît bi hizir ez 45 ez 45 salî bûm. Sened û temînata min tune lê ji bo ez nîvê emrê xwe yê maye ji bo axîretê xerc bikim xîzmetkarekê Qur'ana pîroz yê ji dil min îrşad kir. Ew xana kêfxweşiyê jî ji bo min Îstanbul bû. Ew trên zeman e. Her sal jî her salek jî vagonek e. Ew tunel jî jiyana dinyayê ye. Ew fêkî û çîçek jî zewq û kêfxweşiyên heram in. Wextê mirov laqî wan dibe ji ber xilasbûna wan tên bîra mirov êş û kul li pey xwe dihêle û ji qelbê însan xûn dirêje û piştî ew zewq xilas dibin derbas dibin qelb qet qet dike. Ceza jî dide kişandin. Xedemeyekê trênê gotibû, Pênc quruş bide tu çiqasî bixwazî ez ê bidime te. Şîrova wî jî ev e, Zewq û lezzet û kêfên helal ku bi keda helal bi dest xistiye besê mirov e. Hewceyî ji heraman re nahêle. Qismên du, qismên din tu bi xwe şîrove û tabîr bike. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme la tuhricna mined dunya illa ma'aş şehadeti vel iman. Ya muhavvilel havli vel ahval havvil halena illa ahsenil hal.